Bi rastî ev ne cara yekemîn e û ne a duya ye ku ev rêxistinên DAIŞ, rêxistinên tekfîrî ku hicûmî Kurda dikin û taxên Kurda bes armanca wana ji bo ku wa dûrî welatê wa xin, wa ji welatê wa mihacir bikin û demografiya vê mentiqê gişî biguherin. Ev emelê ku pê ev cemaetê Îslamî û DAIŞ pê dirabin û hicûmî va medeniya dikin û medeniya dikujin bi şekilekî eşwaî, Xayeta wa û qesda wan e dixwazin mentiqê ji miletê wî derxin û şab perîşan bikin û bihecirênin. Ev hicûma ku li ser bajarê Hesekê çêbû, em dibînin ne cara ewil ma. Ev aya tişkî meqsûd e, dixwazin miletê Kurd derkeve, bihacire, cî vala bibe. Em yanî ev ji me xuya ye, ji me hema xuya ye yanî. Ev tişta ya ne nekevn e. Em bi hêvî ne em jî yanî ev tişta ya gava ge divê hin vî tiştî rabin ge ge ev tişt carek dî çê nebê. Ser vê hicûma îro ku kirî ser Hesekê û ser tarê Kurmanca xasan tarê Kurmanca de ev ne cara ewil e vaya. Ev gelek car me wilo dikin dixwazin ku miletê Kurd ji vê menatiqê xwe derkevin û derkev giş birevin ji bo ku wa bimîne û em pêvînin ji hikûmetê xwe ji hikûmetê me yê Kurdî ku çarekê ji me re bikin vî halî ku em mileta ye bes derkevin ji vî welatî.